ئیسا چاوێ دکۆرا ڤە dikê meta bîst. Çaxê ku ew ji bajarê êrîhayê derdiketin, elaleteke mezin li pey Îsa çû. Du mirovê kor li tenîşta rê rûdiniştin, gava ku bihîstin ku Îsa di wê derê de derbas dibe, qîriyan û gotin: Ya Xudan kurê Dawît, li me were rehmê. Elaletê li we hilat da ku dengê xwe bibirin, lê ew bêtir qîriyan û gotin: Ya Xudan kurê Dawît, li me were rehmê. Îsa rawesta, gazî wan kir û got: Hûn çi dixwazin ku ez ji bo we bikim? Wan bersiv da û got: Ya Xudan bila çavê me bibînin. Dilê wî bi wan şewitî û destê xwe danî ser çavê wan, di cih de çavê wan vebûn û li pey Îsa çûn. Pirtûka pîroz Encîl. Sila evorês xweşk û birayên hêja.